Serokê Meclisa Îslamî ya Elewî Şêx Xezal Xezal piştî rojekê ji bidawîbûna dema girava rûmetê daxuyaniyek da. Şêx Xezal diyar kir ku desthilat ji xelkê me re qencî û başiyekê pêşkêş nake, ew mafê mafan nade û got, Mezintirîn dewletê li cîhanê li ser federalî û nenavendiyê ne. Ev tecrûbeyê şahidên zindî ne ku federalî riya aşîtî, aramî û geşbûnê ye, ne perçebûn û şer e. Em îro li ser çatereyekê nînin, lê li ser xêza dabeşkirina di navbera heq û neheqiyê de ne. Desthilat ji xelkê me re qencî û başiyek pêşkêş nake. Ew mafan nade, em ne şopînerê wê ne. Ev desthilat di pêkanîna erkê xwe yê herî hêsan de bi bin ket û çareserî di federalî û nenavendîbûna siyasî de ye. Mezintirîn dewletên li cîhanê li ser federalî û nenavendîbûnê ne, weke Dewletên Yekbûyî yên Amerîka û Îmarat. Ev tecrûbe şahidên zindî ne ku federalî riya aştî, aramî û geşbûnê ye, ne perçebûn û şer e. Em hikûmet û birêvebirina gelan bi riya hêzê, çewsandin û tehdeya kûr red dikin. Divê bi qanûnê û mafên çarenûsê û destûreke hevbeş a demokratîk a li ser bingeha nenavendîbûnê be. Tevî zulmên li dijî xelkên me yên taîfeya elewî mertala me ya yekane yekîtiya wan e.